Gilî û gazinên evîndaran ji kelepora kurmancên Îranê. Pirtûka bi navê Gilî û gazinên evîndaran ji kelepora kurmancên Îranê ya Abdulkerîm Sûrûj ji weşanê nûbiharê derket. Li ser folklor û zargotina kurmancên Îranê xebat gelek kêm in. Ev xebata hêja ji aliyê Abdulkerîm Sûrûj ve hatiye amadekirin. Nivîskar li nav gund û bajarên devera kurmancên Îranê gav bi gav pey heyranok û heyranok bêjan li materyalên folklorik geriyaye û heyranok berhev kirine. Lê nivîskar ne tenê materyalên folklorik amade kiriye. Her wisa li ser heremên ku kurmanc lê dijîn agahiyên dîrokî jî raberî me dike. Wekî kîjan eşîr li ku dijî û meşhûrên wan kî ne. Kok û hoza wan ji ku tên. Sûrûj bi vê xebata xwe hem kurmancên Îranê hem jî folklora wan li ber çavê me eyan dike. Pirtûk Gilî û gazinên evîndaran ji kelepora kurmancên Îranê. Nivîskar Abdulkerîm Sûrûj. Weşanxane Nûbihar.